Serkirdeyê Kurd Mihemed Îsmaîl civînek li gel Xocahiya Girgêlegê Encûmana Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê encam da. Duh endamê Desteya Serokatiya ANKS'ê û berpirsê Birêveberiyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Serokê Şanda Danûstandkar ya ANKS'ê Mihemed Îsmaîl li gel endamên Xocahiya Girgêlegê ya ANKS'ê li nivîsgeha Partiya Yeketiya Kurdistanî Sûriya Civînek encam da. Di civînê de Mihemed Îsmaîl, Serokê Şanda Danûstandkar ya ENKS'ê behsa pêşhateyên siyasî li ser asta Sûriyê bi giştî û ya Kurdî bi taybetî kir. Herwiha behsa rola ENKS'ê û danûstandinên Kurdî-Kurdî de û Eniya Aştiyê û Azadiyê û Komîta Distûra Sûriyê jî kirin. Ji aliyê xwe ve Mihemed Îsmaîl endamê Serokatiya ENKS'ê û Serokê Şanda Danûstandkar ya ENKS'ê bersiva hemû berpirsyarên wan dan.